چەکدارên Daişê pêşîşkestina xwe yên li hember şervanên Kurd biryar dane ku Kurdan li bajarê Reqayê derxînin. Di dema desthilatdariya xwe de rêxistina Daişê Kurdên li bajar û gundewarê Girê Spî bi darê zorê koçber kiribûn. Piştî kontrolkirina wê devera Rojavayê Kurdistanê ji aliyê hêzên Borkan el Furat û hêzên YPG ve. Vê carê Daişê dev avêtiya Kurdên bajarê Reqayê cî û feremana koçberkirina wan bi darê zorê derxistiye. Kurdekî ji Reqayê da diyarkirin got Daişê ew bi darê zorê ji Reqayê derxistiye û got Daeş biryara derxistina Kurdan derxist û li kolan û mizgeftan belav kir û heftê û 2 saet muhlet da Kurdên Reqayê got ji bajêr derkevin. Li gorî agahiyan piştî wê biryara Daişê ew malbatê guhên li bajarê Reqayê mabûn ji tirsa jiyana xwe neçar bûn got ji wir derkevin û dev ji milk û malê xwe berdan û piraniya wan jî berê xwe didin bajarê Kobanê got dibin kontrola şervanê Kurd de ne. Welatiyekî ji Reqayê got Daişê ji me re gotiye got gerek hemû Kurd ji bajêr derkevin em jî ji jiyana xwe û zarokê xwe tirsiyan û em ji bajêr derketin. Em tirsiyan got Daişê şerê me jî bikin û tu hêvî bi Daişê re tune ye. Heman welatiyê da zanîn got bi neçarî ji tirsa gefên Daişê ji xanî û bajarê xwe derketiye û aniha koçber bûye û berê xwe daye bajarê Kobanê û da diyarkirin got dixwazin hemû Kurdan ji bajar derxînin da got dest bi ser milk û malên wan de bigirin.